طبعا بالبداية اجانا الاخبار من هەلبەت المدير di العام للموانئ destpêkê de agahî ji rêveberiya giştî ya benderan ji me re hat li ser baoza ku dibe ku rû bide. Me agahî wergirt û fermenda karmendên benderê ku bi temamî bikevin amadebaşiyê û xwe ji baoza bê re amade bikin. Helbet hevalan tedbîrên xwe hene, wan geştiyên li ser piran agahdar kirin ku tedbîrên ewlehî û selametiyê zêde bikin. û piştas bibin ji selametiya girêdanên xwe yên bi piran re. Wan her wiha keştiyên li dervê qada rawestanê agahdar kirin ku munawerên difting li cihê xwe bikin ji bo rûbirûbûna baozê. Em di her kêliyê de amade bûn. Helbet tîmên me amade bûn ku destwerdanê bikin, heke rewşeke awate Xwedê neke rû bida. û şikir ji Xwedê re tiştek çênebû. Helbet em di her kêliyê de amade bûn ku biryara rawestandina hatinûçûna keştiyan û girtina benderê bidin, piştî ku ferman ji rêveberiya giştiya benderan hatiba dayîn. Lê şikir ji Xwedê re me pêwîstî bi vê yekê nema. Helbet, hatinûçûna keştiyan di çarçoveya rêkarên asayî de berdewam e, lê bi zêdekirina tedbîran. Niha karê me tenê çavdêrîkirina keştiyan, hatinûçûna wan û reşa keş û hawayê ye. Eger keştiyên me hebin ku daxwaza ketina bendera lavkiyê an jî bi giştî avên navçeyî yên Sûriyê bikin. Pêwendî bi wan re tê kirin ji bo wergirtina agahiyan û wergirtina daneyên keştiyê ji wan wek hejmara IMO û nîşana bangê. û acenteya wê ya keştiyê ya navxweyî ne ya cîhanî. Bi giştî bender nehat girtin û kar bi hêsanî birêve çû û şikir ji Xwedê re ti zirarên canî û madî çênebûn. Kar hêsan bû û tenê 13 saetan bi şevdom kir. Karê me bi giştî çavdêrîkirina keştiyan e ji durahiya nêzîkî 20 mîlan em pêwendiyê bi wan re datînin. û li durahiya 15 mîlan em çavdêriya tevgera wan didomînin heta ku ew bi selametî digihîjin benderê. Di bûyerekê awarte de helbet em rasterast rêveberiyê û aliyên peywendîdar agadar dikin lê şikir ji Xwedayê alemê re rewş baş e. û hemû karûbarên benderê bi saya Xwedayê mezin baş in.